Baş rêve çû. Tenê gileya me ser hindê bû ku hindek deng zor nêzîkî 5000 denga hatîne pûçelkirin. Çilayê amîreyê ve nehatîne xwendin. Sebebê hindê bû ku dirist dengderî dengê xwe nedaye yan jî pitir ji du sê xidma karî naye. Û di ev rûke de heta nûke prose çawa bi rê ve çêtin çi gilê û gazin de hene? Belê demjimêr heftê spêdê hemî bingehê me hatine vekirin û dengdan dêya berdewam bit heta şeşê êvarî. Çi kişit wisa diyar nebûn spêdê hindek pencemor û hindek cihazê di vavartina dengê hatine guhartin. Wekî dî prose gelek baş bi rê ve çit. Însan daxwaziya me ji dengdar e ku neyêxine tenê piştî nîvro de pişikdar bin belku pêdiviya hemî dengder nûke da biçine dengdanê çike demjimêr şeşê êvarî wîzgeh de yêne girtin. Û ew kesê kartê xwe newergirtî ev rokê heta çi demê dişên kartê xwe werbigirin? Prosa wergirtina karta ya berdewam e seraserî ker çilek nivîsîngehê me her dengderekê karta xwe wernegirt nike şêd werbigirit. Ya ew bi gehte dengdanê berî şeşê lazima karta xwe wergirt çikî 6 û 1 deqe jî cihaz naye texandin.